Roja Înê 22 yê Eylûnê, hilbijartinên komînên gund û taxan li seranserî herêmên Bakurê Sûriyê pêk tên. Komseriya Bilind ya Hilbijartinan li Kantona Efrînê jî amadekariyên xwe ji bo rêkûpêkkirina pêvajoya dengdayînê û çavdêriya hilbijartinan bi dawî kirine. Li gor amarên komseriyê li Kantona Efrînê 1440 kesî xwe ji bo hevseroketiya komînan kirine berbijêr. Ededê komîne di Kantonê Efrîn giştî de 370 komîn e. Ji ber ku her komînek daîra întixabiyê ye tenê merkezekî întixabî jê re tê vekirin. Di îçê hundirî merkez el îqtîra de, merkez întixabî de komîte li ser îşraf dike ji pênc kesa ye. Muhimê her yekî ji wana başqe ye. Yek jê munezîma taborê, yek jê mesûl el tarîfê, yek jê musadir el ewraqê, yek jê emîn el sinduqe û yek jî reîs el merkezê. Reîs el merkez berpirsyarî vana gişt dike ye. Karê din yê ku Komseriya Bilind ya Hilbijartinan pê radibe belavkirina kertên dengdayînê ye li ser hemwelatiyên Efrînê. Hemwelatî kertên xwe ji komîna ku niştecîbûna wan girêdayî wê ye derdixînin. Hin welatiyan hêviyên xwe ji van hilbijartinan wiha ji Dengê Amerîka re anîn ziman. Ya me ji bonê yên xwe re şihandine li ser pirsgirêkên milet tevayî bisekinin û bi durist ji dil de kar bikin ne wek berê bê û her kî dere jî em ji merhelok em dikevin merhelok ecer em tevlî federaliyê dibin. Û em dixwazin êşakê vî miletî em çareser bikin. Milet dêşê êşakê milet heye, em dixwazin em netîcakê gînin vê êşakê derman bikin ji vî miletî re. Û her însanekî dakeve ser întîxaba bi wacibê xwe rabe û îlyaqî vê komînina wê însanana bixwaze. Ger di avê de bê, ger kehrebê de bê, ger dinên de bê, ger çi dibê bila bibe, em dixwazin milet bi me re muşereke ke, milet wekî gotî me yanê yanê temam bike. Em hevdê temam bikin, em hevdê rakin, em hevdê lînin, ne te zanê em dest bi hev didin, em vê serkeftinê di Rojava de yanê heva rojek tarîxî ye. Hêjayî gotinê ye ku hilbijartina komînan li her şeş kantonên Bakurê Sûriyê pêk tên û ew qonaxa yekê ji hilbijartinên ku Meclisa Demizrêner ya Sîstema Federalî li Bakurê Sûriyê biryara pêkanîna wan dabû. Newroz Reşo, Dengê Amerîka, Efrîn.